Digel hatina şapoleka befrê û baranê bû ser herêma Kurdistana Iraqê rewşa awaran gelek alos kiriye û ew berkeftiyên êkê ne serma kartêkirinê li jiyana wan biket. Her çend de ew xîvetên xwe rojane sexbîr dikin û dewroberên xîvetê axê dikene ser, lê sermayê bandora xwe heye. وطير بنجمدها وحالي مال بنبان شادر كذا يعني هكا وسا باران وباري فيجا قالك شادر جي كذا على انه وزعين تقريبا داينا بس خدي حرف يدنينا وكا جمدها الشادر كذا هكا بيا اقرو بشغله بزحمته وسا Awarên Şengalê dibêjin em welatê xwe de awareyne û mawê çendîn sala ye hikûmeta navendî û hikûmeta herêmê planên wesa nedanayîne ku em vegerîne ser cih û warên xwe. Salane rewşa me vî awa ye. ام الدولة خدينا ام ابدا سالم نازحن يعني الدولة خدم عراقيين ومواطنين العراقي ابدا سالم بالخيفات علينا يعني وضعي ما نيبا ما في ما بزي فرنا جيد ما يعني همي باشتر بو Li Snûrê parêzgeha Duhokê û deşta Neynewa 15 kempên awaran bi xwevedgirî din ku dezgehê barzaniyê xêrxwazî rêveberiya wan diket. Destpêka Werzê Zistanê eb tinê 100 lîtrên nefta spî li ser her malbatekê belav kirbûn ku dibine zêdetirî 26,000 xêzanên awaran. Di plan daye ku dubare 100 lîtrên dî bidene her malbatekê. Kawa Umerdengê Emerîka, deşta Neynewa.